vegere niha bixir bila silamet Warê rojê ku Delala çû xew nekete van çavên min westiyayî Xwedêyo tu bikî ku Lehî ranebe Lehî rêya ve tek nede asteng nebe Ez nizanim dema ez diçim pêşwaziya Kîjan diyariya xweşik pêşkêş bikim Nazê gulê bibim jêre pêşkêşî şermezar dibim dema rûyê wêdînim Kengî gul diyar bibe ji bedewiya wêre Eger ez bibêjim kerem ke ev çavê min Bê çavma me çê li rûyê wê binêrim Evim ez linda wê Lehî viya vegere Evîndara min vegere bixêr bê Delala min vegere silamet Warê Çavê min li rê dilê min di hêviyê de Şevên dirêj û tarî ez bi tenê dimînim Her roj ez û berderî li wê dinêrim Gelo rojgê vegere ba min ez hêvîdarim Gulên baxçê min ji bo wê hatin xwedî kirin Bahar hatiye lê bê wê jiyanî ne